Ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin, dayikên hêja û delal, dubare em bore ne bi xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Xeleka me ji di vê hefteyanê de me xwest em balê bikişîn ser jiyana dayikekê ku niha jî ew rûniştiye, bi hev re em biçin cem wê em binerin di nava jiyana xwe de çi derbas kiriye. Guhdar û şopînerên hêja min gel dayika xwe jî rûniştin ka em wê nas bikin. Yadê tu çawa ye? Baş yadê Nimet. Rewşa te çi ye? Wele rehet im. Ez ji xwe digerim, ez direhem Mela Îbrahîm. Nav gund dilê min kî gund giş qîmet gelekî din ez dirim mala kê wele. Yadê niha em hatin tu li vir rûniştî tu çi dikî li vê dera hanê? He ana. Li ber rokê rûniştiye. A ber bi rojkê. Talde kî dere cihê germ ez lê rûdinêm. Xebera te yî gerek me re jî. Ji bo nigê min dêşe. Belê silamtiya xêrê bi ji bo te. A. Yadê kam te nas bikin navê te tu keça kê? Navê min Şemsa Bişar. Ser çava yadê Şemsa. A Şemsa Bişar. Ez Elî Xanî me. Ser çava. Divê bere Elî Xên bere Serîk Sergîn be. Mala Çima navê gotinê yadê? Ev loxeta ser mala bavê min derketî were. Belê. A sewala dikin çawa çilo. Belê. A. Yadê niha tu çend salî temenê te bûyî çiqas? Ser 80 reyî. Belê. Wele. Li gor me li gor ez zanim. Belê. Ser 80 reyî. Belê yadê niha ev 80 sal tu jiyan dike te tu jiyana xwe derbas kiriye. He? Te çi di jiyana xwe derbas kiriye? Me giş derbas kirî. Nexweşî, nesaxî, êş, tu bê çi zarok giş çûn zewicîn derketin, keçik nema, lawik nema. Ez û lawikekî li malê yî ew tenê mayî. Ez û wî ne. Belê. Yadê niha ji min jiyana xwe bêj te çi kar di nava vê jiyanê dikiriye? Wele ema tu bê çi kar min kirî min kirî. Abed. Wele piştê pûş biradiştê erfanê ranediştê. Belê. Ha, bêndera kayê were, bi şalka kayê bikişîn were. Û dew bikilê, kulek. Yani bi çi kayê xwe dikişand? Me li pişta xwe dikir. Wele. Yani ser serê xwe ne wilo? A. Belê. Mer şirax ta pêlê kira tişe bikira û hilda me û biçiya. Du xorta hilda me yê bivira. Ber raxanî daye. Belê. Ev a karê me bû. Anam xelas bûn tiştek tun. Ne kar ne. Rehet bûye. A, rehet bûye ca nik şikest. Silamtiya xêrê bi ji bo nigê te. Ew re keçik çû mala xwe metka xwe û aj der bû. Ebû Elî lawê min e silamê Se'diya lawê min ê mezin bû. Got ya dê li vir rake min got na ya bo em jê xwe ser text danî zê herim. Ez çûm malê. Ê qey min qederam werê bû. Ez di xew de çavê min girtî û ez ser text şipiyayî û gurp li erdê ket. Abed. Yanî te xewn didî te çi kir? Erê ez bêr ra xwe bûm. A. Min va cîranê me kir Zahra, Zahra, Fayza. Wele rebana gur gur saet du. Reviyan hatin. Yadê got wejê wê çûyî, got destê wê çûyî, got nigê wê çûyî, betaniyek ser min bû. Ew betanî ser text danî, min xistnê, lefandin li min gerandin û xistnê Amûd. Min birin Amûdê. Wê şevê. Yadê li xwe miqate bi, li xwe baldar bi, li ser text ranezê, li erdê, cihê xwe li erdê çêk. A, Çawa tu tê wer bûyî textor got ez bawer nakim tu textor bûyî. Min got welleh Qur'ana te xwendî ez textor bûme. Belê. Wa tu werê hûr bûyî min got e. Wele wecihê min şiştin, destê min cibsîn kirin, Belê. nigê min hiştin. Belê. Sibê disim. Ê ya baba disim disim. Na êş ez dey jî nakim. Keçika min û a meşûq ew mirin. A. Saeta wan xweş bi we alî te dikin bi te re alî. A li min qate bûn. Saeta wan xweş. Wallah. Qur'an. Ji mir bêj te bi xwe di dema berê du heta ana te heywan wan xwedî kiriye. Ana wa bizinek cem min e me êm dikiz wez bi doz şima sê bixwim. Belê. Wallah li wa yek cem min e. Hezkirina te ji wan re heye. A. Ez gelekî ji heywana hez dikim. Belê. Wallah. Ya dê heywan wekî din çi li cem te hebû? Çêlek wan li cem te tune bû dema Na berê? mî û bizin. Du mî, sê mî û du bizin. Evana min karî bi xwedî bikirana. Belê. Ez xurt bûm ser xwe bûm. Belê. A. Baxçê te wan jî tune bû di nav malê de? Çawa li çolê hebû ez werê bûm em nima çê dikin. Na ez ne lawik em çê nakin. Bes ana pel û bexdûnis û pincar tu bê çiwa li hewşê awa wê. Belê. Hewşê min çêkirî. Belê. Textor bû sibe du sib min dî hat. Yadê digo yadê. Yadê me emelî ha. Wî nebêj got wele. Keçika min jî kîsek hat vir wê deyî. Got hela ew çî bazixe? Got ya dê xwîn wê berra te din. Lê lê min got la ev derziyana xelas nebûne. Got ê berra te ji bona emelî bike. Ê beraqa. Wela textor hatin derzî eliqandin. Ya bo gelek ya bo got ana wê here. Wela derziya min xelas bû. Bû sibe me dî hatin. 23 textor hatin. Keçik û du zilam. Got me te îro emelî yadê. Me ehlen sehlen ya bû. Got te ji xwe li televîzyonê binere. Wek tu tişkî dinere û hayê te tişkî tune. Û tu nizan pê ji min gê te çilo yî. Min got hûn jê nekin. Keniya. Yanî niha ji te tişkî bêjim. Em qala tiştî bi êş nakin. Em ji xwe qala tiştî bi kêf bikin. Ji min qala kêfxweşiya berê bik. Niha tu çima zemanê berê çilo bû? Adet û teqalîdê berê çilo bûn? Hûn we çawa dikir dema hûn keç bûn? Berê kar hebû, kurmancî bû, hema tu bê çi kar hebû hebû wey. Be giş dikir. Em çûna qefê bêriyê ha wê de eyn wir. Me didot û me şîrê xwe dixist cewtikekî û li kerê dikir lawê min lê siyar dibû min dihat. Sibê wê varî, sibê wê varî. Îcar sibê rab dew kilê. Zerra meşkê daliqînim. Çadme sêpêk hewek vana. Ew daliqîn û em ê dew bikirên. Her qasan wîş derxîn. Her sê çar ya ez ê germ bikim satilek çar kîlo pênc kîlo rûnê hir wê derkeve. Em ê hilîn. Niha herî bêtir we rûnê hir dixwarine wilo. Erê la ew ke zey dîdî. Yadê we bixist dixist nav xwarinê dijî. Melgirarê dikir hêka xwarinê nav hemîsê nav hema tu bê çi. Niha te qelê jî çê nedikir. Belê do pir min Birahîm got zê çêkim got buhayî. Welleh min got zê sê çar kîlo goşt bînim. Belê. Ê Amûdê. Û 50 hezarî jî bes ê ê kuleka û ez ê çêk bikim qelê Birahîmê Evdilbas ta away. Goya dê kîlo bi 150. Te çav kir. Nebeş got wella. Ê la min got. Dê we berê we ji ku tanî? We ji kulekê xwe bi xwe Kulekê xwe me şerjê dikir wey. Belê. Her berxek 10 hezara bû. Belê. Wala. Ya dê we te nanê tenûrê jî lê nedixist. Nanê tenûrê, nanê sêlê. Nanê tenûrî, nanê sêlê kesî wek bi lê nexisî. Yani tu bi nav û deng bû. A a a a a. Kesî wek min nizanî lê xistaya. Belê. Mêvane bû Elî ba te yadê neng nan lêx. Min ê de lê xistaya. Legana hevîr. Hilk lêx giş. Te hevîrê xwe çiqa dihişt? Te çend çend saet dima? Min hevîr dikir, baş hevîr dikir, min gişê dikir ser tevekê tije û icazê li ber rûnişta agir bikirewa û min jî lê xistaya. Heya xelas baya ji mêvana re. Tev anha jî ha. Anha jî. Teke nav sê tê kar biçêke. A anha jî hebe ez ê lêxim. Ber agir rûne zarokê agir biku ez ê lêxim. Teşekî ji bo bêvana. Me kar kir heya min karî bû. Belê yadê niha ji min behsa cilê xwe bik. Ev kirasê li te hûn jêr dibêjin çi? Çi? Ev kirasê li te hûn jêr dibêjin çi? Em jêr kiras gelabî. Te dî niha dayikên me diyar in. Wilo ez jêr dibêjin wek hûçik, ka ez herim hûçikê xwe li xwe kim. Kirasê me yê berê yê kevnar. Paçê me hebû. Paçê te. Qumaş bû. Pêşmal qumaş, paş qumaş û heval kiras qumaş. Ê her. Ê zemanê berê. Ya na feyda nabe. Belê. Dê belkî. Dîsa jî te nefsa modela wan dirûtî wê? A. Ana va min ve şuxlê berê ye ha vana. Belê, xweşik e. A. Û li te jî dike. A. Wedê niha ava li ser serê te çima hûn girê didin wilo? Ê ma sebra min nayê porê min derkeve singa min giş Yani ev a li ser hûn girê didin ji bo por derne. A ji bo girêdayê mestûr e. Belê. Wa her wî mal in ê hurma ez vana nexim serê xwe ya ê malên ê hur li mal in. Me kirî wê çaxê bîsta. Belê. Ya ana bûyî bi sed hezarî. Wal mal. Niha dema tu zewicî tu çend salî bû? Tu biçûk bû bi temenê xwe tu mezin bû? Pazdeh kirbû nekir û pazdeh. Ez hat cem bavê wan. Bavê wan jî ilm xwendibû mele bû. Û hatin mala bavê min. Bavê min berxek cor ser jê kir bi zemanê berî. Û nan xwarin wê herin wan biseyrînin. Wê wan biseyrînin. Min dî bavê min vegeriya pê wan re hat. Got law kurkê hecî qibe bû heme fen û hêle bû. Got ji bo şemsa hatibûn. Zaroka got nebêj got wele. Got çûn derê odê got ê extiyar ji meler got te keçik dî? Go mela hewa kir zilamê. Qala te dikirin. E. Te keçik dî go mela go hiş zilamê me êk min dî. Dergistiye me. Dergistiyê te bû. Arê le. Ya dê we ji hev hez dikir we çaxê. Abû. Wek Leylê û Mecnûn bû. Maşallah. Wallah wek Leylê û Mecnûn. Ya dê hezkirina we çend sal ma? Heya hûn gihan hev. Ma tu biçûk bû ya dê tu 15 salî bû? Aya 15 16 kirbû nekiribû. Payîzê min xwest. Belê. Ez hatim bêriya didanê dikin derin qesirkê pez doş bêriya didanê. Genmê wî hebû embar bûn. Belê. Nedihat firotin. Uca genim ma. Heya genim firot deh mî û deh berxlê Belê. avaya bi hezarî bavê Melanî. Belê. Ah. Yanî ca we ji hev hez dikir, we jiyana xwe çawa bi hev re qedand? Xweş bû, ne xweş bû? Xweş bû, ne mir deyn dikir, ez cahil bûm, ez hatim, emrî wî sir 35 bû. Maşallah. Welle, mezin bû. Belê. Quran xwendibû, xitim kiribû, gelek kitêb xwendibû li Qerequyê. Belê. Dixwend. Cemela Ehmed. Ne mervê te ne wilo? Na xerîb. Belê. Ez Elî Xanî me û ew Rajnî me. Belê. Aha. Û gelekî ji me hez kir. Rokê bavê min cam na ser zimanê wî. Na ebed. Baş e. Û ev 42 salî wî wefat kirî. Rehma Xwedê lê be. Amîn miriyan kiçan wî bijî. 42 sal. Nafe bi çarpîka çû lawkê min va li Tirkî. Û bavî wî çûyî. Belê. Nafe emrî wî 42 sal. Maşallah. Emir giş bij bona wî. A. Erê niha ji min behsa ev deqê li ser wê xwe bik. He? Deqê li ser wê te, li vê dera te. Ev çi nin? Te kengî çi? Birê min çû berriyê, qantir û heywanê xwe bir berriyê û yek li nav gund digeriya. Ji heq dihat der. Min dî hat got tê deqal xwe ki? Min got erê. Birê te ji te re digot? Na birê min nedî. Birê min çi ne? Wû. Ya dê jinikê em dihanî û çê kir û giş deqişa. Belê. A. Birê min ji berriyê hat. Bavê min got la hela bina şemsa xwe kirî wek Hec Fetûma. Çirya bû. Got hela ter li deqê bine min ji wecê xwe awa kirî. Te fedî dikir? A biyo mir neqeydê. Wê li mixê. Belê. Wê biqeydê. Hela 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 wecê min kir çem kir. Wê çi tewa kir şemsa heyfa wecê te. Îja ez berê cahil bûm. Ez gelekî bedew bûm. Niha berê tu xweşik bû jî maşallah te ana xweşik e. Ha hew ha hew gelekî. Belê. A. Belê niha tu kêfxweş î li vê derehanê di nav malbata xwe de zarokê zarokê te. Erê law ji min naqetin li min biqetinê awa îsra îsra bi destê min digirin min dibin min tînin. Belê. Sax bin Rabbî înşellah hûn jî bi xêrê bin Rabbî. Gelekî spas. Xwedê li xweş bi yadê em kêfxweş bû me te nas kir. Qate Rabbî Şêx Ehmed li wan qate be. Spas. Tu derd û bela ji wer çênebin Rabbî. Yadê niha tiştek din ez bêjim lê çavê te maşallah xweşikin û kilkirîn in. He. Çima çavê xwe kil dike? Wê welle Xwedê çi kirî were wê. Te dî la bi Xwedê bi were bi sada te were bi şêa. Saeta te xweş be ez kêfxweş bûm min te nas kir û min te dî. Saet xweş be. Ez ca Evdilbasim ha layê min î mezin. Ser çava yadê ser çava belkî bi xêr. Saet xweş. Ez sax bi Rebbî. Ji guhdar û şopîneran em dibêjin niha jî em digihêjin dawiya xeleke xweş bona vê heftiya hanê ji bona we dibêjim bi xatirê we.